Bi dawîbûna karantîna giştî, rûniştvanên Kobanê careke din ji malên xwe derdikevin û bervebazaran ve diçin dago pîwîstiyên xwe ji pîdiviyên demsala zivistanê her wiha yên rojane peyda bikin. Xelk dibêjin, got karantînê belavbûna nexweşiya korona pir kêm kir. Lê di aliyekî din de jî jiyana wan dijwar kiribû, ji ber ku ew ji hemî pîdiviyan qutbibûn. Îro darona hedir bû bojorî girtiye. Îro jî vebê keskoyî tune bû, xirot tune bû, bojorgî girtî. Îro jî vebû em gotin xirot mirov nebikirin, mole ro. Tiştî gerek bikin. Ez vê spê derketim, ez çûm mos min wanî mesela min keskoyî wanî, gerek e yanî. Min sebî zorê min keke wanî. Yani tiştî wanî vebû çend 10 rone em li ser vî qotin. Mozorî ne tenebûne zane ne hebûne zane. Ew dixwaze made dadkeve kête ji bike. Vebû çend rone em li ser vî esasî yani em qotin yani. Niha ê mûne ye wala ê supermarkete ولا عم بيجن حلوياتن كعكنا خضرواتن بوتشتا هاتا قرتن يعني الدنيا جيس هيكني يعني شكل عام مثلا بوتشتا نه لازم انه باتا قرتن Di roja yekê ji karantînê nirxê dolarê Emerîkî 10,200 leyreyên Sûrî bû. Hîro nêzî 10,800 leyre ye. Rûneştvan tekez dikin got ew yek ziyaneke mezin li wan kiriye. Got nirxê tevahî pîdiviyan jî bilind bûye. û ji ber got aboriya civakî hatibû rawestandin. تشتكي بها يعني كريم يعني قوري يعني الملات تشولي ملات موجي مرسله بعود ملات جي نوع شغله حركتك يعني ايه او خواهي مو ملات جي معاش خواهي جي دوبينا دوليره چیزا ماج والله مره زحمته Biryara qedexekirina giştî li gor rêveberiya Herêma Firatê dê 10 roja din jî were berdewam kirin. Lê wan 5 rojan karantîn rawestandin da got xelk pîdiviyên xwe peyda bikin û amedbaşiya xwe ji karantîneke nû re bikin. Li gor bizîşkên Kobanê pêşbîne got ta mehekê jî berdewam bike, da got ev êrişa korona lawaz bibe. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.